li Rojavayê Kurdistanê navayê gund û bajarên Kurdan ên resen ji aliyê hikûmeta hilweşiyayî ya Be'sê ve nedihatin qebûlkirin. Niha hikûmeta veguhêz a Sûriyê jî bi heman hişmendiyê hewl dide heman navên ku rejîma Be'sê li bajarên Kurdan kiribûn dîsa vegerîne. Ev pirsgirêk ji Koşka Dadweriyê ya Hesekê dest pê kir heta ku gihişt bajarê Kobanê. Rejîma Be'es di salên 50 de dest bi navkirina bajaran bi zimanê erebî kirin. Di salên şêstî û heftiyê de bi taybetî piştî bicihanîna kembera erebî di sala 1973an de dest bi erebkirina gund û bajarên parêzgeha Hesekê kirin. Weke Qamişlo bo Qamişlî, Tirbispiyê bo Qehtaniyê, Çelaxa bo Cewadiyê, Dêrik bo Malikiyê û Kobanê kirin Eyn el Ereb û her weke din. Piştî peymana 29 Çileyê ya di navbera Serokkomarê Hikûmeta Veguhêz a Sûriyê Ehmed Şer'a û Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk hat îmzekirin, Ehmed Şer'a di biryarnameyekê de dibêje ku Kurd pêkhateyeke resen e li Sûriyê. Zimanê Kurdî zimanekî niştîmanî yê Sûriyê ye û dikare di hemû saziyan de were bikaranîn. Aloziya li ser zimanê Kurdî ji Koşka Dadweriyê ya bajarê Hesekê dest pê kir. Destpêkê li ser Koşka Dadweriyê bi zimanê Kurdî û Erebî hate nivîsandin. Piştî wê ew tablo bi zimanê Erebî Îngilîzî hat guhertin. Ev yek ji aliyê xelkê bajarê Hesekê ve rastî nerazîbûnên tund hatin û rojane çalakî li pêşiya Koşka Dadweriyê dihat kirin. Nenivîsandina bi zimanê Kurdî li kêleka zimanê Erebî di saziyên dewletê de dibe cihê nerazîbûnê. Ji bo xwedîderketina li navê Kobanê û fermîkirina navê wê di hemû saziyên fermî de, pêngava Kobanê nasnameya me ye dest pê kir. Xelkên bajarê Kobanê gotin ku ew ê ti carî qebûl nekin navê Kobaniyê bê guhertin û bibe Eyn el Ereb. Xelkên Kobanê bang li tevahî hêzên civakî, çandî, hiqûqî û welatiyên Sûriyê kirin ku rêzê ji nasnameya Kobanê re bigirin. Ji bo navê Kobanê xelkên herêma Cizîrê jî daketin qadan û gotin ku Kobanê ne tenê navekî demkî ye, ew nasnameyeke bi xwînê hatiye nivîsandin û hêjayî ku di belgeyên fermî de cih bigire. Hefteya borî di çarçoveya pêvajoya entegrasyonê de postexaneya Çelaxa hat vekirin. Lê li şûna ku navê kurdî Çelaxa li ser tabloyê hatiba nivîsandin, navê erebkirinê Cewadiyê hatibû nivîsandin. Şêniyên bajar ku li hemberî vê yekê bi xwepêşandana nerazîbûna xwe nîşan dan û banga sererastkirinê kirin. Li ser vê yekê, Girînendetiya Postexanê navê Çelaxa bi zimanê kurdî li ser tabloyê nivîsand. Li Rojavayê Kurdistanê navê gund û bajarên Kurdan yên resen ji aliyê hikûmeta hilweşiyê ya Be'sê ve nedihat qebûlkirin. Niha hikûmeta veguhêz a Sûriyê hewl dide hema navê ku rejîma Be'sê li bajarên Kurdan kiribû dîsa vegerîne. Lê ev yek ji aliyê xelkê Rojavayê Kurdistanê ve nayê qebûlkirin.